Beytocan yek ji wan hunermendan e ku mafê wî her demê hatiye xwarin. Gelek kes bi stranên wî meşhûr bûne, bêyî destûra wî bixwazin stranên wî gotine û qezenc kirine. Wî heta niha tiştek ji hunera xwe qezenc nekiriye. Qezencî li aliyekî wî her demê di ber hunera xwe de bedel jî daye. Ev 22 sal in dûrî welatê xwe ye, dûrî Diyarbekirê ye û li Swêdê dijî. Beytocan hunermendekî xwedan stayleke taybetî, xwedan deng, awaz û hunereke ji huneran cuda ye. Siyasetê ew êşandiye. Ji ber wê yekê zêdetirî şeş salan di zindanên Tirkiyê de maye û gelekî hatiye îşkencekirin jî. Ji roja ku ji welat derketiye venegeriyaye. Ew her roj bi hesreta vegera welat dijî. Ji ber ku nikare vegere û miriyên xwe bibîne gelekî xemgîn e. Ji Almanya jê re telefonê vedikim û em roja hevdîtinê diyar dikin. Dibêje dilê min ji êş û kederan dagirtiye, bipirse û ez jî derd û kulên xwe ji te re bibêjim. Em Beytocan ku di nava Kurdan de bi strana Rinda min navdar e, li mala dostekî wî dibînin. Ew hez dike em li wê malê hevpeyvînê çêbikin. Dipirsim û ew jî bi dilekî vekirî bersiva hemû pirsên min dide. Beyto çawa yî, tu baş î? Baş xuya dikî? Wala danî saeta Siheta te baş e? Na na ne baş. Tenduristiya te tu nexweş î? Na na heşt roj e. Bira kesên ji te hez dikin û guhdarên te nizanibin ku tu nexweş î ha. Na na ne nexweşîn kî wisa. Serma û tiştên bîrê. Erê ew yanî nexweşîna welat nîne. Ne tiştek e. Lê min berî 15 salan Beytocan dît her wiha zeîf bû niha jî zeîf xuya dikî. Xuya tu qet qelew nabî. Kura ez hepsê de bûm jî eynî tişt bû. Derketim jî eynî tişt bû. Çend kîloyî? Qet kîlo ferq nekirî. 700 gram bû derket. 700 gram. 60 kîlo? Na na wele. 50 kîlo 700 gram. 700 gram çi? Nizam ew 700 gram jî yani ez barim 50 kîlo Kurdistanê 700 gram jî. Baş e. Bêto ez yek ji wan kesan im ku pir meraq dikin. Çima Beytocan dema ku strana dibêje pir xwe dihejîne? Ew ji çi tê? Neynok heta por. Belê. Eger tu da nejî tu wî stranê nikarî bixwînî. İbrahim jî dixwîne. Nizam kî dixwîne ama eynî tişt nabe yani. Eynî İlhamê dide te yanî ilhamê dide te. Na na ruh ayrı ye. Ruh. Mesela insan dimre ruh diçe alî Xwedê, Xuda. Belê. Ama ez wî rihê da me. Wisa dijî. Stranê dibêjî bi stranê re dijî. Ne jî ez çi ez ê gelê xwe bixapînim. Elo hatiye dawetê welo hatiye govendê. Ecebe Beytocan bi zanebûn xwe dihejîne yan bi rastî bi stranê re dibe yek? Na ez tê da me. Nava stranê de ye. Bi zanebûn. Kesên teqlîdî te dikin hene? Wala nizanim ji wan pirse ez nizanim. Nizanim. Bêto Hebin jê riya wan vekirîne ez alîkarî dikarim. Berî em dest bi programê bikin te behsa me behsa strana rinda min kir û Ibrahim Tatlıses û pêwendiya te li gel wî. Gelek dibêjin Beytocan pereyekî pir ji İbrahim Tatlıses standiye. Tezmînat. Tu dikarî ji me re bêjî ew çi mesele? Em ê jî mehkemê de ne. Te mehkeme lê vekiriye? Yani İbrahim ê nebûye Tatlıses ev zimîna Kurdiya ku zane jî têrî Kurdî nake. Strana te xerab kirî tu dixwazî bêjî İbrahim Tatlıses. Bira gazî min ke ez bernameyê de bixweynim. Gelek kes dibêjin Îbo ji Beytocan xweştir gotiye ew stran. Na kiriye ereb. Arabesk. Kira kiriye ereb. Ya min çi xwendiye. Baş e te Eger ku mêre bira gazî min ke. Te behsa tamam. Te behsa mehkemeyê kir. Te çi qas pere jê dixwazî? Wala me 50,000 dolar wê çaxê herhalde xwestibû. Da te? Na na. Çi qas? Ew jî mehkeme berdewam. Bera me de be çi qas da te? Na na tişkî neda me. Qet. Ney. Mehkeme berdewam dike. Hê jî berdewam. Bigê ku derê mehkeme? Texmîna te. Ji min re got mehkeme li vê derê nikare bi min. Were em vî çi qedîm. Baş e ew stran li ser navê te qeydkirî bû yan wî nivîsandiye anonîm? Gava ku ez ji Kurdistanê derketibûm muzîkê kurdî bingeha wî di vê nêyê qanûn de tîda tune bû. Paşê derxistin û em kurda jî em dikarin qeyd bikin bi heqê xwe bixwazin. Ew jî ji vî hewayê distîne ji min. Ew stran te li welat çêkiribû yan li derve? Min li welat çêkiribû. Ne li Swêdê. Welat xwendiye. Ne li Swêdê. Ne. Ha min texmîn dikir ku te li Swêdê ye. Ne. Me behsa Swêdê kir ev çend sal in tu li vê derê bê tu? Wala çend sal in? 22 sal e rat. Çend sal in tu venegerêye welat? Eynî 22 sal. 22 sal in neçûye. E. Dixwazî biçî? Pir. Min diya xwe winda kir, birayê xwe winda kir, xwişka xwe winda kir, xwişka xwe winda kir, birayê xwe dinê winda kir. Ez ê jî nikarim werim. Ji wê çi? Wan mêr kuştî. Tu biçî Diyarbekirê. Erê. Baş. Wala belkî ez zanim hinda cî. Kes tune ne ji bo vegera Bêtocan. Erê min kabal serê dixebitin sîstem çi ye ew e yanî. Min pasa ku dabû min digot karî herî tevekî diniya ema Tirkiye Bêtocan stayla stayla te şiklê şêwaza awayê stranên te cuda ye. Kî li te guhdarî dike? Dîndar in, ixtiyar in, gênc in, yanî ciwan in, keç in, xort in. Guhdarên Beytocan kî ne? Ew dayik gava ku ew ê nan çêke ye, ji wê der da dest pê dike. Dayik nan çêdike. Şofêr ereba xwe da jû çerêya dûr. Serxweş ji xwe re vedixwe. Tê siyasetê, siyaset guhdar dikim. Ez ji te ve hez dikim û ev yan yanî xwedê vî eşqê de yanî ne ji bo tîcaret û pere ew ke. Te qet pere ji vî karî qezenc nekirine? No, pere nizan pere çi ye, pere nizan çi ye. Ez tu zanî tarîfê min kir. Nizanim ez. Yani min got zedî sed daha Beytocan gelek stranên wî hatine gotin. Zanî ji wî kel Gelek derba qezenc me. kiriye ji vî karî. Na na ez ji wî kel derba me ez nikarim aqil xwe biparêzim. Vegerin destpêkê Beytocan kengî dest pê kir? Ya ez ji wî kurê şêx bûm. A ji malbateke dîndar tê. Erê. Çiqa em çûn mektebê li me xistin em tirkî bûn yanî em tirkî nizanin. Her got kî min karibûn li vê derê emeliyat kirin. Boz û diran teva şikandine ji xwe. Zaroktiya te ha qesta min. Erê erê yanî wisa û Heta bavê min neçû rehmetê jî min nikaribû israra bixwenda. Qebûl nedikir. Nedîşt. Na. Dîndar bû. Valla şêx bû. Şêx bû kurê Mirîdê wî qebûl nedikirin. Lê anka mirîdê wî jî Stranbêj in. Erê na na. Anka ji min re dibêjin tu bêjî em rey bidin kî em ê bidin wî. Çend salî bûyî tu? Min tişkî xeletî nekiriye. Çend salî bûyî? Yanî em bêjin strana yekemîn ya Bêtocan dema ku Bêtocan got Bêtocan çend salî bû? Zanî ew pir kem bû lê piştî dozê Elûnê gava me kirin hepsê em êkî razan. Çaxê seviyê min dehmeyê bû. Şeş sal pênc meh ser o em razan. Şeş sal û pênc mehan di zindanê de mayî. He, şeş sal pênc meh sê roj. Belê. Sê roj jî di bîra te de ne yanî. Erê erê. Ji xwe Tu wan sê rojan ji bîr nakî. Îcan Özal înfaz yasasîkî derxistiye ji bo wî ev ê sê cara yek raza ve wan berdin. Na Bêtocan biborîne min pirsa pirsa dema pirsa. Strana yekemîn ya ku te gotî kir. Erê piştî wî. Ha. Tu çend salî bûyî? Tê nayê bîra te? Yanî zarok bûyî. Na na stran berê daye. Min tirkî dinivîsand wê çaxê. Te bi tirkî digot. Wê demê kurdî tune. Piştî ku ez derketim tevî min xwe nas kir. Min got ez bijîm ez tirk im bawerî nayne min. Ez bijîm ez Amerîkalî me kes bawerî nayne. Ez kî me ez kurd im. Loma min ya çêkir. Na. Piştî hepsê bû, bavê min çû rehmetê û ji wê mala xwe jî binêrim perê me jî tune bû. Te dest bi kar kir. Beytocam saetê çêkir. Zarok bûyî te li hunermendan guhdarî dikir. Kurd tune bûn belkî te li kurdî guhdarî nedikir. Yan jî hebûn Mihemed Arif Cizrawî ew ên klasîk te qet li kesekî te li kê guhdarî dikir? Zanî gava tu çî mekteba tirkan te dike neyarê wî. Erê bavê min godar dikin me dibe vêya divê çê ya min tiştî ya jî. Jê naqefêlim. Naqefêlim yanî. Ma tamam tiştî heye. Ma ne wisa ye. Ez anka jî dibêjim. Mehmed Arif anka di wî heyatê de be nikare stran bixwîne. Nikare. Ev li gora wî wextê ye. Em jî li gora çiraxê wî wextê ne. Li gora wî wextê ew ê bimîne. Yanî tu dibêjî tu hunermendên niha yên weke Bêtocan zor û zehmetî dikişînin. Sibê ew ê hûn ji Hunermendê nû rabêjin, ew bêjin wala vî rast gotiye. Te dê her kes vî vî derdî nizane. Yanî hunermend yan jî em bêjin Bêtocan di çi zor û zehmetiyê de dijî kes nizane. Her kes dûr ve guhdarî dike. Dibê Bêtocan kêf dike. Oh perê wî ji niha hene û strana bi kêfa xwe çê dike û dawa li Îbrahîm Tatlises vekiriye wê perekî pir jî jê bistîne. No no derdê min ne pere ye lo. Bêto Tu tu hunermendekî ji xwe re weke nimûne, örnek, digirî? Na. Qet? Ne. Çima? Ne. Nagirim. Ez bigirim ez ê bikim bin destê wan ez nikarim. Yanî Bêtocan bi xwe bi xwe bi xwe tişt ekolek e, bi xwe şêwazek e. Eynen ki eynî wisa ye û zanî di vî dinyayê de çiqa qesetê kurdî derdikeve seba re alîkarî dike. Kesekî rakib dibînî ji xwe re? Konkurens. Na na ez ê rakib makib nizanim ya. Nizanim erê. Ez zanim ama. Yanî bibêjî ez xwe bigihînim vî derbas. Na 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 tu xem kî wisa tune. Tu tu xemê nakî. Ne. Tu ketiye ser riyekê diçî tu dibêjî ez bê to canim. Kî diçe ku derê bira biçe? Na ama ez ne awa bêterbiye diçim. Ez ji kurdên xwe hez dikim. Pir bi terbiye me ez vê derê de. Qetiya. Ya bê ya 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 de biye biye çok. Baş e ev rê te bigihîne ku derê? Tu cih qezenc nakî, peran qezenc nakî. Îmkan tune ne yanî kes piştgiriya te jî nakê bi qasî ku min ji te fêm kir. Rast e. Yanî heta na kesî negotiye bê to ka were hele binê çi ji te re lazim e. Gotine. Kesekî gotiye? No, ji xwe bêje jî ez ê şipe bikim. Yan jî albûma te heye ka em albûma te çawa çêbikin? Kesekî. Na. Kurd hêvê gotinê negotiye. Ji bin bigire heta seroka. Ez teva nas dikim. Ez teva jî rabime rûniştime. Kesekî bi destê te negirtiye. Na, na, na. Belkî te destê xwe dirêj nekiriye. Na, min. Yanî tu jî destê xwe dirêj kirî wê destê te bigire. Min ji wan re ja nekiriye ji xwe. Çima te nexwestiye? Ez karim werim. Çi ditirsî? Na, ez ez karim werim ji hevalên xwe re bêjim hela ka cixarekî bistîne ji min ama ji serok kira nikarim bêjim. Ti xewneke te heye, xeyaleke te heye tu bibêjî Bêtocan rojekê bigihî filan cihî? Na lo. Tune. Merakê min ê wisa tune. Na. Ti pir di hedê xwe de yî. Na na ez ama ev eşqa Kurdistan tune bûya heye. Min dikaribû xwe bifirota jî. Min dikaribû. Min dikaribû pera jî bûya, pila jî bûya. Ne derdê min ne ew e. Ne ew e. Eşqa Kurdistan ayrî tiştî ye. Bi xwe muzîk û gotinên stranên xwe çêdikî? Ez çêdikim. Xwe çêdikî. Ez dinivîsînim ez çêdikim. Muzîka wî jî çêdikî. Erê. Te qet ji kesekî nexwestiye ku ji te re muzîkê yan jî strana çêbike? Ya ji min re dişandin mesela ez nêrim tê ji min re me rabû xwend xeletikî pir mezin me kir. Ez çûm Sûriyeyê yek camêrkî hat got vî pirtûka min ev e, pirtûk anî wa min. Ê çarda binêre Allah Allah. Ew ê camêrê pirtûk derxistiye. Hevalkî weka te tîne van ji min ez dike. Divê viya min nivîsandiye fermo. Fermo ez jî dixweynim. Ez jî muzîkayê çê dikim û dixweynim. Ez nizanim ê kê ye. Ez jî navê wî dinivîsînim. Kî daye min yanî kê aniye ba min. Tesadufî ez çim Sûriyeyê camêr dika xwe anî wê derê. Em rezîl bûn ama. Ji bo wê ez stranê kesî naxwînim. Li ku stranê xwe çêdikî bê to? Kengî çêdikî? Bi şev çêdikî? Bi roj çêdikî? Ez anka li te jî binêrim ez karim stran çêkim. Ewqas xurt î yanî. Fantaziyê te xurt in. Na ne fantazî ye. Ez jiyanê dinivîsînim. Anka tu ji min re bêjî çi ez karim Bêjim bê tu du deqan de helbestekê çêke. Ne porteqal û ew sêvê gundê me belaş in ayrî. Îcazan kî giran ma me. Ew giranbûn jî herhalde emir û rewşa Kurdan tîne. Bê tu vê vê hunerê strangotinê Çi gihande te? Çi qezenc gihande te? Na wala Te ji vî karî çi çi Na wala min tenê êş kişandiye. Tenê êş kişandiye. Erê wala. Min tişkê ew nekiriye. Dost ji te re çêkirine, dijmin çêkirine. Na wala dost ji min re çêkiriye. Dost ji te re çêkirine. Dijmin jî çêkiribe ew jî ser çav e. Dijmina natirsî. Na ez ji dijminên Weka dostên xwe ne kirin ez ji wan tirsim. Ez ji dijmin natirsim. Dostên te herî nêzik kî ne ji Beyto? Dostên herî nêzik. Yek stran e dinivîsînim o yê jî Kurdistan e. Stran û Kurdistan. Stran li cem te ye lê Kurdistan dûrî te ye. Tune ne. Tu neçûye Bakur ev 22 sê sal in lê tu çûye Başûr, Başûrê Kurdistanê. Erê çûm ben. Ji çûna xwe jî memnûn bûyî. Na ez pir memnûn bûm, pir kêfxweş bûm. Te dî li wê derê gelek dezgeh hene, sazî hene ê ku piştgiriya hunermenda dikin, Min teva klîbê wan nas çê kir dikin. erê, na. Qet te tu pêwendî li gel wan çê nekir? Na, Yan jî teva. wan tu çawa teklîf nekirin yan jî Na te na, tiştek teklîf ez bi nekir? teva re ji rabûm rûniştim ew ke. Min nizanibû ez ê bi çawa. Wî tu ez pê dihesim ku tu hunermendekî bi rastî heqê wî hatiye xwarin. Stranên te hatine gotin, hunermendên din wan stranên te ez nebêjim dewlemend bûne lê qezenc kirine, stranên te baş gotine. Tu jî pê dihesî bi rastî ku heqê te hatiye xwarin. Ê wala ez aciz im ji vê meseleyê. Klîb hatine çêkirin, stranên te bûne klîb. Yanî li. Yên din stranên te kirine klîb û gotine heta na nizanim Yanî li çend gora klîbê te hene, heq û hene tune. edalet. Li gora heq û edalet. Mesela me karin çarşiyan tirî bistînin, qanûn qawînkî bistînin, zebeşkî bistînin. Em gere pereyê bidin, ne wisa? Ev ê ku distînin pereyê dixwin. Gere li gora wî jî yanî Heqê nano. Neda, tu heq tu kesî nedayî. Na na. Ji xwe ez jî naxwazim. Destûr jî xwestine. Destûr jî xwestine. Yanî beyto em ê vê strana te bêjin bikin vîdeo klîp. Xeynî Xeynî Îbrahîm Tatlises herkes destûr xwestiye û Zekeriya. Zekeriya xwestiye. Na ew jî nexwestiye. Beyto ez ê çend pirsên kurt bikim. Hazirî bersivê wan bidî bê bê xwe biparêzî. Tu aşiq bûye Beyto. Aşiq. Ama kî nizane eşqa çi ye kî. Na ji min re nebêje eşqa Kurdistanê ew tiştekî din e. Ez behsa eşqa din dikim. Ney. Ya jî tu newêrî bêjî. Na Tiştek kirê tu serbest dikarî bibêjî. Natirsî. Min ê. Gotina herî jê hez dikî çi ye? Gotina herî xweş ku jê hez dikî li cem te? Navê yê hezkirin e. Hezkirin e. Hezkirinê te êşandiye? Walankî zor e ama neêşiya me. Neêşiya. Gotina qet jê hez nakî. Tiştê ku pir bê Tiştê vala. Tiştê pir bê tocan aciz dike. Meriv seviya hez neke ez aciz im. Bê tocan niha tu kesekî hunermend î bi rastî ne li hember te û li cem te dibêjim li her çar parçeyên Kurdistanê qismek ji guhdaran hene bi kêf li dengê te guhdarî dikin. Bê tocan ne hunermend ba wê çi ba? Eger ne hunermend ba. Ez nebûme Beytocan. Dibûyî çi? Ez wida mirîbûm. Mirîbûm. Miribûyî? Miribûm erê. Dizanim yani. Stranan tu li ser piyan hiştî. Ez ê Stranan tu zindî hiştî. Erê ez ê nivîsînim ez çê dikim her tişt. Yanî helbestên tu dinivîsînî, muzîka tu çê dikî Bêtocan zindî hiştiye. Erê du sal piya dimînim du sal. Bê pere ama rihê min tije dibe. Rih tije dibe. Ez te dinêrim tu pir zeîf î. Tu pir ji xwarinê hez nakî weke ku. Zanî ez derva hînê xwarinê nebûme. Ama gava çim malê Sê çar cara radibim nan dixwim. Û tu her weke xwe dimînî. Radibim, dîsa radibim, birçî dibim, diçim dixwim. Dedî ez çima van pirsan dikim, her kes belkî. Ew jiyana hepisxaneyê ye yanî. Belkî her kes dûr va Beytocan nas dike. Yanî hedefa min, armanca min ji vê programê ew e ku Beytocan hinek em derbasî nava Ruhê Beytocan bibin. Derbasî nava hundirê wî bibin. Ji hemû aliyan va. Belê. Strana herî jê hez dike Beytocan çi ye? Kîjan stran e? Ez strana hez dikim. Ez. Qet jê hez nakî? Ka ez ez ji kîja bêjim ev ya ne baş ev ya baş ev ya Bi tenê dema dimînî kîjan stranê? Ka strankî bêje ez Bi tenê dimînî bi tenê dimînî Beyto kîjan stranê ji xwe re? Na wala stran nabêjim. Ne mumkîn e. Bawer bike ez cana xwe dirêj dikim. Na ez hez dikim li vê derê bê to hema kurt be. Strana wa. Deqak be. Dengê te na. Deqeyek be jî, deqeyek be jî, deqeyek be jî gerek e ji bo temaşevanên me tiştekî kurt bibêjî. Avê min ji te re CD aniye. CD em ê em ê. Hê derneketî ney. Hê derneketiye hema bira lê bikin ew jî qeyd bikin ew jî diyariya min ye. Mala te ava me diyarî qebûl kir gelekî spas lê bi rastî hez dikim. Nikarim. Hez dikim nikarî bibêjî. Nikarim nefes nikarim bisînim. Rastî eynî. Yanî tamam em ê bêjin Bêtocan. Ya jî bes wê hinek wê temaşevan çi fêm bikin Bêtocan nikare zindî bibêje. Yani Na ew nikare. Me heye. Na na ew nikare wisa bê. La viyaşte derkeve. Na na. Lê wê bibêjin Bêtocan nikare strana zindî bibêje. Ew nikare wisa bêjin. Ez anim jî ne wisa ye û ev ya gotina te ye. Te stranên xwe playback dibêjî yan zindî? Na na ez zindî dibe. Ez zindî nîbe ez nikarim bixwînim. Te her zindî dibêjî? Ma dinya zane. Qet tu ji bîr nakî stranên xwe dema ku tu çî strana dibêjî? Quran ez dinivsînim carna ji bîr dikim. Berê min nizanibû telefona jî ez qeyd bikim ez a xwe nenivsînim nikarim. Bê tu can li tiştekî poşman bûye pir poşman bûbe. Poşmanî. Ew heye. Ew heye. Li çi poşman bûye? Ez nin însanê min dimirin ez nikarim bigihîjim wan. Ew poşmanekî pir mezin e. Tiştekî ku te kiriye tu lê poşman bûye. Bibêjî xwezî min ev tişt nekiriba. Xwezka ez nehatime jiyanê. Çima? Jiyan ev e, ji wî çi ye? Meriv xwe dixapîne. Lê ema huner te zindî dihêle. Jiyan nexweşîna em ê bi jiyanê hez dikin, nexweşîna Jiyanê dest pê dike. Ez ne ew im. Min jiyanê qedandiye. Her kes li benda te û berhemên nû ye. Hazir e. Te hîn dernexistiye? Na. Cara yekemîn em ê tiştekî jê biweşînin. Ser çava ama xeletî nebe. Beytocan ji ji çi ditirsî? Ji hezkirinê ditirsim. Çawa? Hezkirin pir tehlikeli ye. Lê ezikî dikare mala te xerab bike. Eger tu ne wisa hem hez dike hem jî dihêle ku were hezkirin. Ya jî hûn jî bi min re bin ma. Tu di hezkirinê de xwe pir bi şans dibînî? Na wele ez dibêjim te dê çûkî ku gelê xwe re ranebe nefire bi hev re nabe. Nabe. Bê tu tu zemanê xwe çawa derbas dikî bi rastî ez meraq dikim. Bawer bike ez jî nizanim. Te hew roj diçe te hew dibînî roj hilat û roj çû ava tu nizanî çi. Însan ji bo ku rojekî din ê rabe meqsed kî wî ev e. Ere kar kî ji xwe re bike. Ja ku tune be pir tehlikelî ye, pir zor e. Ne zemanî wî belî ye, ne wextî wî belî ye. Û pere jî têr nake wê çaxê. Çimkî kar kî nake. Çawa dijî te? Tu çawa dijî? Ji ku derê ji Ev ya gerek em Em ser neaxivin? Na na ev ê ku zanin bila ew werin bêjin. Ew problemê wan e. Baş e. Rê nîşan nedê O wala tawat ki wat ki ne wisa. Wê tu pirsî min ev bûn. Tu pirsên ku tu bixwazî yanî tu bibêjî ev pirs ji min bihata kirin çi xweş dibû. Di serê te de heye min nepirsî. Na dilê te vekiriye xweşik e qet ew kî Tedê min ji te re got ji xwe ji min re pirsa nebe cama. Min destpêkê de hîn dema ez li Almanya bûm berî werim Swêdê Stockholmê min got Beyto em tên Beytocan yanî portreya Beytocan derdixin em dixwazin Beytocan ne alî wî hunerî alî wî însanî kes weke şexs nas bikin bi rastî Kêfxweş bûm Stockholmê te dibînim. Û pir hîn zêdetir kêfxweş bûm ku tu min berî 15 salan dîtî tu hîn wek berê. Erê berê. Tu hîn tiştek 15 sal bû nizanim. 15 sal. 95 ve 15 sal dike. Tu hîn zindî hîn wek berê hîvî dikim berhemên baş bidî. Û ev berhema te ya dayî min hinek guhdarî. Erê em a kamilê ximra. Diyarî televîzyonê dikin diyarî Kurdistan TV. Aynê wisa dikim. Û Serkeftin dixwazim ji te re ser serê min ser çavê min hatin. Sax bî. Belê temaşevanên hêja li vê derê ji Stockholmê me ev program li gel hunermendê dengxweş Beytocan pêşkêş kir. Heta careke din û programeke din her şad û bextewar bin. Êvar baş.